Pertewazebûna Kurdan li Bexda ji egerê berjewendiyên Keşûkî û Bertersek dibîte eger bû lawazbûna PKK Kurdan li nava Iraqê. Çavdêrên rojnamevan û çalaguhên Akilî jî vê pertewazeyê bi egerê nebûna raberekî jîr û zana vetêrînin çunke serdemê Serok Mamcelal herçend krîz û aloziyên mezin di navbera Kurdan ji navxwe û jilayekî dîtir digel layanên erebî hebûn li nava Iraqê, belê şiya êkrêziya navxweya Kurdan bi taybetî û navxweya Iraqê jî bi giştî biparêzît. Siyaseta Mam Celal siyaseta çepkegulî nebû û hemû hêz û layan xir dikirine ve henî hem li Kurdistan hem li Iraqê. Henî berê xwe bidayîne hem jiyana gelê Kurd gelek berev astekî bilind çûbû hem jî meşakîlê di gel Bexdayekî nûke nebûn. Henî belku di astekî bilind de bûn meşakîl. Henî serma 240 de hata xiftin. Li ser gelek jî tên ji ser tewafuqê de hata xiftin. و ولانی کردی جمع دیتاره که خربه ببون. مامجالا وکاف سیاست چسباندی آمان جوی سرکی ابو که مافین کردا پی بین پاراستن و سیاست کا یا درست بو سیاست کا ارینی بو کردا بر نهایت تکدان جور لاین حول دن بو ورگرتنا هندک پوستا رکفتن بکن رکفتنا کری گلاین عربی اف سیاست تکدای بس هیویا ما اوانی سکرداتی ایکتی بتوانی تنجارا کدی اف سیاست چسبینی دل بغدا و دگلاین دین کردی Pertewaza û êkdengnebûna Kurdan li Bexda li paşa rojê de karîgeriyên nerînî hebin û taybetî li qonaxên dahatiya herêmê. Zararmendê êkê yê ku ziyan pê dikevî takê Kurd e ne ku partên siyasî bixabinî ve ev ro em bînîn Kurd yê lawaz bûye ew çendê jî ku bû wekû diyar bû meremên şexsiyên baziganî kar ser tê tekirin ne ku berjewendiya giştî. دیاره که لعنه که دیاره حریم کردستانه البو دزوینان پوسته که پوست سرکوماری چوی رکفتنه که کرید گلانه که چند لعنه عربی رنگ دزبرداری چندین مافن حریم کردستانش بیل و رکفتنه گل صدریا و گل لعنه سنی دا Êketiya Niştimaniya Kurdistanê wek hêza serekiya Kurdî li Bexda berdewam rehendên xwe yên niştimanî zal kirîne bi ser berjewendiyên berteskên hizbayetî. Lewra dibînin pêngavên wê roj bi roj berev serkeftinê ne. İsmaîl Seîd, Dezgehê Mîdyayî Badînan, Akirê.